Kampa Erişe ya li herima Şeddadê beriya du mehan hatiye amade kirin ji bo pêşwaziya koçberên ji dêra Zorê û Meyadîn. Niha nêzîkî 2000 malbat di kampê de hene û di rewşên pir zehmet de jiyan dikin. Pêdivîn jiyanê yên herî kêm jî lê tune ne û li gorî rêveberên kampê gorêxistinên navnetewî û netewa yekbûyî bi erkê xwe ranabe û çavê xwe ji rewşa zehmet ya kampê girtine. Bes ev munazematê min ya alemî imkaniyatê wan ji mertinê bi derbekêre. Heyanî roja îro ev muxeyyem bi hacetî her tiştiye. Tiştek ji mer neqedimandin, tiştek aliyê xwe dikin û derin. Xelkên dêra Zorê û Meyadîn ji şer direvin, xwe li ewlehiya herêma Şeddadê digirin, lê gazinên wan yên pir giran jî ji tunebûna pêdiviyên jiyanê hene. Rewş gelekî nebaş e, Afnîne û em di nava gemarê de dijîn. Ma wê rewşa Meyadîn çawa be? Şere, şere. Em ji ber tobarana firokan reviyan. Piraniya koçberan ciwanin di navbera temenên 15 heya 25 saline. Û ev yek ji ber ku Daişê li herêma dibin kontrola wê de bi darê Zorê ciwanan tevlîşer dike û fermana leşkeriya neçar derxistiye. Ez 7 kilometrî ji wê de bi piya hatim. Em ji ber bombebarana rejîma Sûriye, Rûsya û terorîstê Daişê û leşkeriya neçar reviyan. Rewşa hawayê û germbûna havînî halê koçberan xerabtir dike û metirsî ji bilavbûna nexweşiyan heye. Rêveberiya Xwesera Kantona Cezîrê dibêje ku karîna wan têra pêşwaziya bi hezaran koçberan nake. Nexwasim ku rewşa şer ya li dijî Daişê li Reqa û dêra Zorê dihêle ku rojane bi hezaran xelk ji wê deverê birevin û xwe li deverên ewle bigirin. Lê pêdivî bi alîkariya civaka navnetewî heye. Zana Umer dengi Amerika. Kampa Erişa ya li herêma Şeddadê.